Fermandarê Giştî yên Hêzên Sûriya Demokratîk di dewama xaftina xwe de behsa xebatên ji bo avakirina Sûriyeyê kir. Ebdî bal kişand ser peyama dehê Adarê û got, Ev peyam wê bibe bingeheke ji bo Sûriya nû. Her wiha Ebdî diyar kir ku di hundirê Sûriyeyê de hîna jî zimanê tûj tê bikaranîn û got, Gelek kes hene naxwazin pêvajo bi ser keve, lê em bi israr in ku gav divê bê avêtin. Feqet dehî Azarê Vê bingehek ji bona Sûriya nuh be ye. Em dibînin kî her çi qas ku îtarekî giştî be, îtarekî am be, lê belê rêgezên ku di vê îtîfaqê de pêk hatine ewa tiştekî dîrokî ye wê ji bona Sûriya pêşerojê bingehekî xurt veke. Ji ber em derê hîn Sûriyê de hîn zimanê ê tûj xitab li kerahiyê hîn dewam dike. Kesên ku çareserî naxwazin hundirê Sûriyê de jî hene û derve jî hene. Ev va jî dizanin. Ê ku dixwazin vê pêvajoyê asteng bikin ewana jî hene. Ê ku naxwazin Sûriyê îstiqrar tê de çêbe, aştî tê de çêbe gelek in, derve û hundir. Lê bi rixmî wê, bi rixmî vê gişkî em israr dikin. Em israr dikin ku gav werin avêtin. Em israr dikin ku pêşketin werin çêkirin. Zehmet be jî werin kirin. Gava ku me ev îtîfaqî îmze kir, me negotibû wê dawê salê biqede. Me tiştekî wisa îtîfaq nekiriye. Her me got kî em ê hewl bidin ku heta dawê salê pêk were. Lê hewldanên me dewam dikin. A muhîm kî a muhîm ku gav werin avêtin, gav pêş kevin ku divê heta dawê salê va va pêvajoyê pêşê me pêşketin werin çêkirin. Çareserî dixwazin. Em jî çareserî re amade ne. Berê em dikarin bêjin yanî di nêrînê dewletê ciran de jî guhertin têne çêkirin. Ev jî em wekî pêşketinekê dihesibînin û em dixwazin her kes vê pêvajoyê destek bike. Me li ser çerçovakî ku çawa hêzên Qesedê, hêzên asayîşê di hundirî dewleta Sûriyê nuh de, di wezareta parastinê de, wezareta hundirîn de çawa ku cih xwe bigirin, me li ser çerçevekî giştî li hev dikiriye. Lê belê gelek tefasîl hene. Ev tefasîlane niha heyetê me ser niqaş dikin. Gelek fedakariyên mezin hatine kirine. Ji heqê xelkê van mihafazan hene ku xwe xwe karibin mihafaza xwe xwe birêve bibin. Mijara ku la merkezî em behs dikin ev e. La merkezî ew e ku her kes xwe xwe rêve bibe. Û ez bar dikim va cî tiştekî heq e û heqê her kesî ye ku ji bo vê xebatek were kirin. Ji bona vê di va pêvajoya pêşê me de Ji bona ku em karibin di melefê îdarî de, di melefê çareserî siyasî de ka pêşketinekê çêkin, kesê ku şer dixwazin em ê wana bala dixînin. Kesê ku va xîtab li kerayê bi kar tînin. Kesê ku dixwazin xelkê berdin, kes xelk kesê ku ji şer fayde dikin, em ê va pêvajoya pêşê vê de em ê vala derxînin. Di hundirê Sûriyê de jî gelek kesê ku ku bi vê vê giranî hereket dikin hene. Gelek kesê.